دەم باش حەزگرین سینەمایی. ئەم نها لە سیناهی پۆدکەستێنە. ئەو پۆدکەست نۆتên min ên li ser sînemayê û civakê ne. Di her beşê da em ê li du fîlmekê, dîmenekê, derhênerekê an jî hestek ku piştî fîlmê di dilê me de mayî biçin. Ji nav fîlmekê ve li civakê û ji nav civakê ve li sînemayê em ê binêrin. Hûn bi xêr hatin.